Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Saat, bînerên Êvara Badînan, xoşhalîn careka dî em û hîn geştîne pêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bername rojane tête pêşkêşkirin, va roja jî de em radibîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoye wê bête kirin, çi ew giftûgoye ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo bitir xizmetkirina hewayên hêja û berêz, ev rûk em rabûyne mêvandariyê mamostayê zor hêja mamosta Xiyas Sorçî, peyvdarê malbendê Neynewa Yeketî Nîştîmanî Kurdistan. Babetê me yê ev rûke ane heya xwedê dê girêdayî bîtin bi şikestinên êk dîf êkê yên DAIŞ, ewên ku şikestinên êk dîf êkê yên DAIŞ, em dê behsê hindê keyn DAIŞ şikestina wê çawa bû, em ê behsê wê çendê jî keyn DAIŞ, Çi hêzek maye evirûke ku pê bergîriyê biket yan hê hêzek ma ku bikevîte it em bêjîn qonaxên hêriş birnê de. DAIŞ evirûke li çi tirsîtin ewa ku em bêjîn qesta Herêma Kurdistanê kirî û çi peşîmanî lê peyda bûye piştî em bêjîn keftiye ber sîngê hêzên pêşmergê çavnetirs ve. Ev pisyare û çendîn pisyarên diyên wekî van e ya xwedê evirûke dê digel mamostayê berêz hêne kirin. Hînên hêja jî şên reya wan jimare wên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî, her pirsyara hewe hevîtin dihê de gengeşe kirin. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera serçava ev rû bû êvara Badînan. Gelek spas kekê bil min bo wê mêvandariyê spasiya we dikim. Zor zor spas mamosta ew maweyekî dirêj bû daiş belku bergîrî jî yanî pê nedihat eve heker mirovî gelek caniba de seh kiriba yê mirovî digotî bergîrî jî nemaye yanî Bîtum xwe bi xwe hindek cihên xwe çûl kiribin û pê çênedibû wa cihêt xwe jî kontrol ket. Lê et em bêjîn sêyê vê mehê de ku berî du roj sê roj hebû hêrişeka berfireh bû ser sengerên pêşmergeyê îna. Çi eger bû ku DAIŞ hêrişekê bînte ser sengerên pêşmergeyê û komel destpêkê jî gotî yanî şikestin jî dîv şikestinê îna û di vê hêrişê jî de şikestina wa elhemdulîlah geleka mezin bû. Belê. Diyar e kekê Bilbil. Ez şên bêjim ev e pênc heyve çi hêrişê hosa nehatîne kirin vî hezm û vî qebarê yê hosa mezin û dijwar. Me em xwe em li malbenda Mûsil hemî kadirê malbenda Mûsil em pêşmergê xwe bexşînin li berê cengî dayne. Em ewro pêşmergê ne û em agedarî hûrd û diriştê DAIŞ'în. Ev e şeş heyve çi neşiya bû çi hicûmê hosa biketin. Gelek ca hicûm kirin. Nek hicûm bêjîn pelamar da yanî hindek zî qesif kirin. Wekî te jî amaje pê kirî ew hêz nemabû û nûke jî nemaye ew hêz ku bergiriyê li xwe biketin, bergiriyê beramber pêşmergeyê biketin. Bes li vî dumayê de wextê hêzê pêşmergeyê Kurdistanê li başûrê Kerkûk û bi taybetî ji gundê Beşîr û Beşîr belê. Belê dewrûberê wê serkeftineke mezin hîne yanî gundê Beşîr rast e navê wê gund e bes nizîke 4-5 hezar mala ye. Hemû Tirkomanê Şîe ne. 13 cara Heşda Şe'bî Supayê Iraqê hêriş kirine neşiyan yek boz bisine pêş. 13 cara. 13 cara belê. Bi data bêjme te 13 cara hêriş kirine û hemû çek û teqemeniyê Heşda Şe'bî Supayê ji gelek çek û teqemeniyekî Mezin. Mezin bû gelek ciyawazî hebû digel çek û teqemeniyê Pêşmerge. Wê ca ew serkeftina Pêşmerge li wê rê hîne ev e yek. Ya duê jî Supayê Iraqê dîsa her çend ew e du heyve Nizîke firqek û firqek û lîwayek we hînaye wê dige hezaran polîs e. Ez nebêjim ku serkeftineke mezin we hînaye bes wan jî çend gund azad kirin cunûbî bêjin başûrê Mûsil û mîhwerê Kerkûk. Ev jî karîgeriyek ser bandora çekdarê DAIŞ û layengirê DAIŞ û ew xelkê jêr destê DAIŞ li Mûsil û qeza û nahiyê dî Xelk tirsiya yanî DAIŞ yanî mitmane thîqe bi DAIŞ nemabû ku DAIŞ carekeke dê şêva ciyana yanî mihafazê lê bike, bergiriyê lê bike. DAIŞ viya bi çi şiklekî hebî hêzeke xwe kom biketin, hêrişê bikete ser hêza pêşmerge bi çi awayekî bîtin, serkeftinekê bînî heta morala yan bêjî manewiyata wira xelkê xwe çekdarê xwe bilind biketin. Ev hêrişe kir. Ev jî exlebiya bêjîn zorîniya Wa çekdarê wan îna bûn, xeyrî iraqî bûn. Iraqî jî tê de bûn, bes piraniya wan xeyrî iraqî bûn. Eznebî bûn, Sînî bûn, Kazaxistanî bûn, Erebê dî, dewletê dîke bûn. Hemû quweta xwe li vê hindê serif kirdibû micerred bêjin serkeftinekê bi dest bînî, da manewiyatê xwe pê bike. Bes wekî tu jî amaje pê kirî. Diyar bû sê heyvê du hêriş kir. Sê çar mihwere hêriş kirin, bes du mihwerê reîsî bûn yê serekî bûn. Mihwerê başî ku mihwerê tiliskof. Tiliskof. Mihwerê dî ku ereb bêjin mişaxele bû yanî bêjin. Mijîlkirine. Mijîlkirine hêzê pêşmerge bûne ku hewara hevalê xwe yê dîke biçin. Baş bû xoşbextane min mîhwerê başî ke bo saet 12 nîvro şikest pê înan û li mîhwerê teleskofî şiyan bi çi awakî hebî yanî tu pêşmerge ji we yanî xwe amade nekiribû ku ev hêrişeke hosa bawer bike 20 trombêlê tu xwekuj yanî hem hemer û dir'û pîkebê yanî yê xwekuja hêriş kiribû. Mawekî kêm de şiyan çend ciyeke bêjîn kontrol bikin dewrûberê teleskof û hindek taxê teleskofîş. Bes xoşbextane piştîngê hêzî pêş hêza pêşmergeyê hêriş kire we serê û kontrol kir bi timametî ew cî û çûne ber senger û çeperê xwe û zerereke mezin ê de. Yanî bi rastî me zanyariyê durist wê hene bi data li Mûsil bo me tên. Çi rêka xelkî be, çi rêka mezderê me, çi rêka dezgayê emniyet me yê hikûmeta Herêma Kurdistanê. Yanî nizîkiya teqrîben 900 kes lê hatibûne kuştin. Û eva yê geştiye pizîşka dadweriya Mûsil û heseb eqwal. Ji bilî ew ê têlay. Belê ew ê têla ji nizîka min gelek fermandêt hêzê pêşmerget heval û dostêt min in û pisyar lê kir û bi rêka îlaqatêt xwe yê şexsî. Nizîka 30 termê xwe şelabûn wêrê. Yanî zêtir 100 termê xwe helabûn. Ew jî hatîş yanî bo wê hicûmê ez bêjim nîveka wan venegeriyan ew ê dî jî rebîn. Zor can e. Mamosta yanî çi çêbûye ku Daîş yanî ev hêrişe kir û ziyaneka hinda mezin jî vê kir. Yanî şikestineka hosa mezin heqîqetê yanî tarîx dê pê axivît ku pêşmergê Evrûka hosa bergiriya mezin kir û ev şikestina mezin jî bi Daîş îna. Çi çêbûye ku şikestina hosa mezin bîn tu wekî cenabê te gotî zorbeya wa jî ew bûn meselen nezivrîne ve, zorbey nezivrîne ve yan întîharî bû yan jî hatî hernivê bi zivrî te ve yan jî heke bi zivrî te ve jî xwe digehîte destê wana jî dihête kuştin. Siyaseta Daîş çi gorankarî, çi ferqî keftiye tê de li destpêkê heta vê gavê ku bi vî şêweyê hêrişî bîn û vê feşela hosa mezin jî ser destê hêza pêşmergeyê bînî. Seyda ev ew her nabêne çend meha ke deverekê li ciyekî dî hêrişekê kin wekî min amaje pê kir bo bihînana newekî min serkeftinê bo morala bêjin xelkê xwe. Hêzên xwe belê. Û bawer bike çend care wan hêriş kiribî xelkê lokalî yanî bilên Daişê nav Mûsil û dewrûberê wê netînan. Çunke xelkê nav Mûsil Daişê nav Mûsil da bêjin yê dewrûberê Mûsil yanî xelkê deverê ew quwet û hêz û wireya pêşmergê baş zanin. Û şerê pêşmerge ji pê nayête kirin. Çunke wan gelek cih xwe tecrübe kir diga hêzê pêşmerge ji kes wayî nayê. Ev e diçin li Reqa Sûriye û li bajarê dîkê Sûriye di hêzekê in ku ew hêz nizanî hêz û tuwanaya pêşmergê çend e. Îhtîmal e li wê ji bo şereke bêjin ev e çi wire nîne ev e bo mesleheteke şexsî Lawaz bo bidene niyasîn. Lawaz bo bilfeil lawaz bo dene nasîn. Ev e çendîn car e ew hêrişê mezinî ew dikin çi cara wan kiribî piraniya wan xeyrî Iraqî bûne ew Iraqî ji geda bûn bes bo destnîşankirina rêkê û tiştê hosa bûwa. Û hemû carê wekî te gotit kevne taliya hêzê pêşmergê Kurdistanê û zarbaka mezin ji vê dikevîtin. Bes lêre wê ve ev dê bo hemû xelkê dîke û çekdarê Daişî jî diyar kevîtin ku hêza pêşmerge hêzeke bin nehatiye û neberdiya pêşmerge ya diyar e. Vê evê carê ji dorandin hîna zeta carekê dîke xwe kom kene ve û hêzekê dîke tînin û neşareza û menteqe nedît û xeyrî Iraqî înşallah nagene ew wextiş Mûsilî jî hête azad kirine înşallah. Mamosta hêza Daîş ya berê ji layê leşkerî ve ji layê fikrî ve ji layê em bêjîn çek û teqemenî ve di kîş astê xwe de di kîş qonaxa xwe de dişêt wekî berê fikra xelkî welê biket ku bêtin dijayetiya hêzên Kurdî biket yan layenê Kurdî biket şêtim çekê xwe veşartî tu bêjî heye çinku cenabê te weko peyvdarê malbendê Mûsil û heman dem da digel hêzên pêşmergeyê jî hatin û çûneka baş cenabê te heye. Pêşmerge me xwe bexşim Belê elhemdulillah belê yanî tu dibînî ew hêz û teqemenî ew çek û teqemeniye ma ew hêze ma şêtim heta fikriyen kartêkirinê li hindek kesa biketin ku bînîtin dijî hêzên pêşmergeyê rawistin. Kekê Bilbil ege em berî nizîke du sale berî nû kes hekênê çar firqên eskerî na Mûsil hebûn. Çar firqê eskerî yanî ne kêm e. Yani Hemî mane de destê Daîş de. Eva bes firqet eskerî man destê Daîş. Firqeke dîke bêjnê polîsê nîştimanî Şurtetul Weteniye û bi deyan hezar yanî nizîke 30,000 polîsê navxweş parêzge Neynewa hebû. Nek bajêra Mûsil parêzge Neynewa. Çendîn quwatê dî keş yanî yê bilên çekdar na Mûsil hebûn. Wextê revîn ev çek û teqemeniyan hemû kete dest Daiş. Eva nisbet Mûsil. Û Tikrît jî şer wisa. Û Rumadî ji wisa bû û Sûriye ji wisa. Çend li Sûriyê îna belê. Belê niha lêre jî tite Sûriye. Îhtîmal hinek tişt li wêrê bin hinek tişt li benê wêrê. Ev çek û teqemenî va du dewletan e û bi taybetî ji Iraqê. Xwe li Iraqê nû kete supa nemaye bi navê. Bên ceyşek ma bînayê ceyşê Iraqî. Çend firqek wê mayne bes ewî diyê şer diketin ew Heşd Şe'bî ne. Yanî çi supayekî nîştimanî bi muesesatî li Iraqê Nîzamî. Nemaye. Kêm e du sê firqê eskerî ne. Eger mabe ev du sal e deve bilên bajêrê Mûsil rizgar kin. Ev çek û teqemeniyê mutetewirê Emerîkî û xeyrî Emerîkî hemû kete destê wan. Û bi layekê dî jî ve ez navê çi dewlete nabêjim. Bes hemû dinya û ragihandin wan bînî û bi dîkomênt dewlet wêne de ema DAIŞ'ê dikin. Min nevê navê wan bibêjim. Dinya hemî zanîtin. Bi dîkomênt yanî de ema DAIŞ'ê dikin. Çunke sîlah du sala çek dê hemînî. Bes etad yanî fîşek û teqemenî eva bo xelas nebûn. Diyar e cîhetek wê heye temwîlê lê dike û cîhetek wê heye nefsî ev telqane bêjîn ev fîşekane detê bo vî sîlahî. Yanî tu ge sîlahê Rûsî îstixdam kerdibî dewleteke nêzîk Rûsî yan Rûsya meselen ew ew çek etadê wê çekî bidete te. Ev hemû çekê Supaya Iraqî Emerîkî bû. Yanî etadê Emerîka em zanîn Emerîka dijminekî sersextê DAIŞ e. Emerîka nadetê bes kî dewleta û li nêzîk li Emerîka û dema DAIŞî ji ketin. Ev tiştekî haşa li negire navê çi dewleta ji nabêjin bes dinya hemû behs ketin. Dewletêt mezin behs kin, dewletêt nav NATO behs kin. Ala ev tiştekî dî mesaîl meseleke dî ye. Bes ya bêjîn mesela. Layê fikrî ve. Layê fikrî ve. Şêtin kar tê kirina xwe û zal xelkî biket ku il em bêjîn li dijminî il pêşmergeyî bikete dijmin. Belê. Berî nû ke wextê DAIŞ hat bêjîn dehî şeş ya 2014 wextê hate Mûsil dagîr kir. Xelkek hebû nav Mûsil pêrve ço, xelek hebû çeple bo lêdan û xelkek hat yanî we hizir kir ku eva DAIŞ e û rêxraweke sinî ye yan hizbeke sinî ye û ew ê hatîne firyad res yanî munqidê siniyan e dê wan xilas kin deştê destê şîa ke wan gotê sefewî û destê pêşmerge ke digote me navekê dî kelme digot. Bes wextê ke DAIŞ hatin ev mudê du sal e nûke bo ew xelkê bin kontrola DAIŞ xelkê Mûsil û dewrûber e ev derket ku DAIŞ çi ye yanî ev du sal e mehrûm bûyne Biçûkê wan, zarokê wan li xwîndinê, ev du sal e mehrûm bûne li mûçe, li şolê. Çi hurriyetek yanî azadiyeke şexsî nemaye yanî na Mûsil. Nûke xelkê Mûsil gehişte wê qenaetê, ew gencê wan jî wê ser hizra wan bûn yanî yanî muteatif bûn, sozdar bûn gel wan, ew jî hemûyê vegeriyayne. Yanî hawar kin bêjin babo her kesek bê me rizgar ke, bila Sehyonî, Îsraîlî bên me rizgar bes me rizgar kin. Yanî hosayê li wan hate. Minsbet ew fikre ku xelkek û hizir bike fikra wan vê gavê li wan cîhat yanî bên întişarê bike yan tewessuê bike yan berfira wan bî ev tiştek gelek dûr e rastiyê. Ew çekdarê yanî nûkeş tînin şerê pêşmergeyê pê dikin û şerê cihê dî pê dikin hemû çekdarê derve ne. Xaricî Iraq ez nabêjim ê nav Iraqê dê digede wê digeda ne bes zêde nekiriye. Her ew nê berê nûke degeda cege çend hatibine kuştin çend mabin. Nûke xelkê Mûsil û ew deverê dîke yê bin kontrola DAIŞ hemê geştîn wê qenaetê ku eva rêxraweke tîroristî ye, rêxraweke îcramî ye, dûr e li şerîetê îslamê, dûr e li dînê îslamê. Em hemû zanîn xelkê Mûsil xelkekî muhafizkar e, bisulman e. Bes ke dîtin rewiştê va va micriman e. Nûke na bil'eks xelk nase nav rêzê wan. Zor can. Mamosta em divê peywendî wergirîn vegerîne ve temamiya bernameyê. Kak Barzan êvar baş. Êvarê pêş baştir kak Bulbul can. Dest xweş bo cenabet. Dest xweş bo tewereke bexêrhatinî mêvanit dekim wekû pêşmergeyê xwe diyar kir fexr û şanazî pê we dikin emro li Kurdistana. Zor spas. Çend pirsiyarêkman pê heye hêwadarim welaman bidatewa. Wekû pêşmergeyek ji welaman bidatewa. Belê. Çika pêş şitêka wekî min wekû pêşmergeyek xwebexş qiseyekî wa eşî kir. Belê. Başa ئەڵێ چەکی داعش پرسیارێکی لێ کرد گوتی چەکی داعش ئەوە لە ئێراقەوە هەندێک مەوقع بەدەستی کەوت بۆ بە ڕاشکاوانە بۆ ئێمە ڕوونی ناکاتەوە کە ئێمە شیار بکاتەوە وەکو تاکێکی هاوڵاتی بۆ ناڵێ وڵات فلان وڵات و فلان وڵات دەعمی دەکات کە بە ڕەسمی زۆر بە عەلەنیش دیارە لە پێش چاومان ئەیبینین وەکو نمونە تورکیا هەموومان ئەزانین. بۆ باسی ئەمەیان ناکا؟ دووەم، باشە ئێمە هەندە ئەڵێین پێشمەرگە پێشمەرگە هەتا کەنگی پێشمەرگە تۆزی ئیسراحەت بکات؟ تەمەشاکە بەیانی شەڕی داعش خڵاس دەبێت ئەوە شەڕی حەشدی شەعبیمان لە پێشایە کە ئێمە خۆمان دروستمان کردووە سەرکردەکانی ئێمە دروستیان کردووە بەبێ فەرق و جیاوازی حزبەکانی کوردستانە دروستیان کردووە ئەمڕۆ کە ئەم حەشدی شەعبیە بەیانی لە شوێنی داعشە هەر پێشمەرگەی ئێمە هەر ڕۆڵەکانی ئێمە دەرێنە بکوشت هەر خوینی وانە ئەڕژێت ئەمەی ئەمە دوو. پرسیاری سێیەمم برای بەڕێزەکەم ئێوە لە باتی جیهانا هەمی شەڕ دەکەن. تا چەکی پێشمەرگە یەک چەکێکی پێشکەوتوو پێ نیشان بدات کە لە دەستی پێشمەرگە بێت لە چیە لە چ لە دەست کام پێشمەرگە بێت سەر بە کام حزباش بێت من کێشەم نیە ئەوەی پێشمەرگەکان ئەبینم هەمووی سیلحەکانی کەون و پاشکەفتیەکانیان لە دەستدایە باشە ئێوە وەکو سەرکردەکان وەکو سەرکردەکانی سیاسی ئەمڕۆ کە چیتان بۆ پێشمەرگە کردووە؟ بەس ئەوەندەتان من ئەڵێم بە جەنابتان بەس ئەوەندەتان بۆ پێشمەرگە کردووە کە دڵی جگەری دایکی ڕۆلێکە کە جلکی ڕەشی لەبەرا بکا بەس ئەوەندە ئەزانم هێشتا ڕۆژێک نەمان بینیوە لە کوردستانە ئێمە تۆزێ دڵمان خۆش بێت سەبەبیش ئێوەی سەرکردەکانن ڕۆژانە یان شەڕی داعشە یان شەڕی تورکیە یان شەڕی حەشدی شەعبیە بەسەری ئێمە دەینن ئێوە سەبەبی ڕەئیسیتان سەرکردەکان کە سەبەبی ئەم ئەم هەرا و هوریای پێشمەرگەنە کە ڕۆژانە ڕۆ پێشمەرگە شەهید بدا. زۆر جوان زۆر زۆر سوپاس بوتە کاک بارزان. مامۆستا کاک بارزان دبێژتن بۆچی جەنابێ تە ڕوونی نابێژیتن فلان وەڵاتن کو پشت ئەم بێژین چەکی و تەقەمەنیا دەنە داعش بۆچی دهێتە ڤەشارتن و جەنابێ کاک بارزانیشی بەحسێ دەولەتا تورکیا کرد و تەمان دەم داد بێژیتن کەنگی دێ پێشمەرگە ئیسراحەتێ کەت تۆ نابینی هەکەر ئەم خڵاس بووین لە شەڕێ داعش حەشدا شەعبی لبەر دەرگەهیە. بەڵێ. وش بلی پسیارە سێیەکی پاشی دێ بوتە درێژی دێ سەر باشە. ئاخافتن. زۆر سوپاس کاک بارزان بۆ بەشداری کردنت. یەکەم دەربارەی ئەوەی من کادیرێکی حزبێکی پێشکەوتووی بڵێم کادیرێکی پێشکەوتووی حزبێکی کوردستانیم. من کە هەر قسەیەک دەکەمەوە لە کەناڵێکی سەر بە حزبێکی بڵێن سەر بە یەکێتی نیشتمانی کوردستان ئەبێ بە دیکۆمێنت قسان بکەم. من هیچ دیکۆمێنتێکم لە بەردەست نییە کە بڵێم فلان دەوڵەتە، بەڵام من ئەڵێم هەمووتان سەیری هەموو کەناڵەکانی جیهان بکەن ئەم دەوڵەتە زلهێزانە کێ تۆمەتبار دەکا؟ ئەبێ ئەگەر من بڵێم فلان و فلان ئەبێ بە دیکۆمێنتیش قسان بکەم چونکە من بڵێم کەسێکی بێلایەن نیم من سەر بە حزبێکم کادرێکم ئەمە لەلایەک لای دووەمینیش ئەڵێ تا کەی پێشمەرگە وابی کاک بارزان ئەگە بپرسین لە بابمان و لە باپیرمان و لە ئەژدادمان ئەوە خوا ئەوها قسمەتی قسمەتی مەی وا دانایە کە کورد چ جار ئیسراحەتێکمان نەکردووە دا شتێکت پێ بڵێم کاک بارزان بۆ تو بە بۆ بینەرانی کەناڵی بادینان سات. داعش کە هات گۆتی من بۆ شیعە هاتووم، من بۆ سەفەویەکان هاتم، من بۆ هاتیمە کە سنە لە دەستی سەفەوی تەواو بکەم. ڕاست. ئەمە نزیکەی دوو ساڵە داعش هاتیە، پێم بڵێ لە فلان شوێن داعش هجومی سەر سوپای عێراق و حەشدی شەعبی کردبی. تەنها سوپای عێراقی و حەشدی شەعبی هێرش دەکەنە سەر داعش. داعش هەموو جارێک هەر هێرشێکی کردی بۆ سەر هێزی پێشمەرگەی کوردستان بوو. لەوەش ڕابزانە کە داعش. ئەڵێ بۆ بسوڵمان نی بسوڵمان نین ئەوەلەن ئی دووەمینیش نەز فکرێکی شۆفینی عەرەبی لە مێشیانە ئەگەنا تۆ بسوڵمان منیش بسوڵمانم تۆ ئەگەر داوای مافی سنە دەکەی ئێ خۆ مە کوردم من 195 مان هەموومان سنینە ئێ باش ئەگەر تو بڵێ بێ لەسەر ئەرزی واقع بخینەوە ئەوەندە ئێستا منەوە لە دهۆکم ئەیان ماڵم لە هەولێرە ئاوارەی هەولێرم ئەوەندەی مزگەوت و جامع لە هەولێر و لە دهۆک هەیە بەقەدەر هەموو عێراق ئەوەندە نییە. ئەی بۆ تۆ بەس هێرش دەکەی سەر پێشمەرگە ئەمە شتێکە خوا بە قسمەتی مەی کردووە ئەمە دووەم پرسیار پرسیاری سێم پرسیارە سێ بژیتن مامۆستا بۆچی چەکی پێشکەفتی هەندێک هێز و لایەنین پێشمەرگەیە هەندێکی دیت و دەبینی چاپکی کامیرادا هەمان چەکی کەڤنی بەرەیە بیتن گازندە گەلێک جارە حقیقت سەبارەت وی بابەتی هەبیت کوچەکی پێشکەفتی هەکەر هەبی جی کێم گەهشتیە دەستێ هێزێن پێشمەرگەی بۆچی چەک هۆسا دابەشکری هەنە؟ بەڵێ دا ڕوونی. ڕوونی باخەبین ئەو ژی دگەڕێتەوە سەر ئەو مشکلێت بەینامە و عێراقێ کاک بۆ کاک بارزان و بۆ هەموو بینەرێت کەناڵێ وێ بەڕێز ئەم دەوڵەت نین ئەم کوردستان دەوڵەت نین ئەم هەرێمەکین ئەقلیمەکین سەر عێراقێ بە یەعنی هەموو دەوڵەتێ دۆستێت مە وەکی ئەمریکا و غەیری ئەمریکا ئەگە یارمەتی هێزێ پێشمەرگە بدە ئیلا دەبی ڕێکە ئەوە قانون و دەستورێت وا دەوڵەتانە. زۆر جوانە مامۆستا بەس بێژن تێت بۆ هێزێن پێشمەرگەی تێت بەس درستایی ناگەهیتە بەروکێن جەپەی بۆ هەمیا وەکی یەک نمونە دێ گەلەکف تەبیت هەر چ ناگەهیتە من دێ گەلەکف مبیتن دو کلاشینکۆفێت ڤی سەردەمی دێ گەهنەتە یانژی هەمایەت کەڤن دێفتە بن بۆ. باوەڕ بکە کەکێ بلبل ئەو چەکێت بۆ پێشمەرگەی تێت ڕێکە بەغدا ڕا تێتن نیڤەکی لێت دزن ئەو نیڤێ مایش لێت گۆڕن یەعنی مەسەلەکە کوردی وایە بێ گای گوچکی نیشا مرۆڤ دەتن هۆسایە ئەز نابێژم کە دگەتە دەستێ پێشمەرگەش چ وەزارەتە پێشمەرگەی بی چ یەکێت 70 و 80 بن یەعنی عەدالیەتەک وە تێدا ئەز وێش نابێژم نا عەدالەت وێش وە هەی ڕاستی بێژمەتە بەس گەر هندێ ئەڤ ئەگەرە هەمووت ڤەگەڕێنەوە سەر حکومەتە عێراقێ یەعنی حکومەتە عێراقێ هەر یارمەتیەک بێت بۆ کوردستانێت دەبی ڕێکە حکومەتە عێراقێ بی ئەز گلەیل وا دەوڵەتێ زلهێزیش کەم یەعنی ئەوڕۆ تشتەک نەمایە بنابێ عێراقێ. Tiştek nemaye bê dewleta Iraqî. Iraq wa bo sê dewlet Şîestan û Daişistan û Kurdistan e. Yani Daişistan. Belê Daişistan e. Hemû deverê Siniya ketine dest Daiş axîrê mesela hinek hatine azad kirin wekû Romadî û Tikrî. Bes ev nûke ji hikûmeta bêjîn dewleta bi nav Îslamî li Mûsil wa heye û li dewrûberê Romadî wa maye û li çend deverê dîke wekû Şirgat û cihê dî mesela destê Daişê me ser bi Tikrî tin û li Kerkûkê Hewêce û Riyad û ew ê mayne. Sê dewlet e tiştek nemaye bi navê dewleta Iraqî. Ev ê hep yanî destûrî û qanûnî tiştek ku hey navê Iraq a. Bes gel hindê ji ev egere hemû digerêne ve ser hikûmeta Iraqê. Taban gilê û gazindeş me hene çi li Wezareta Pêşmergeyê çi li her du hêzê diyê 70 pêtivî yanî edaletek hebî bo tewzî'kirinê. Bes wan jî wekû pêşmerge prensîpê xwe yê hene, nîzama xwe heye îhtîmala Wehdek li wehdekê dîke fealtir bî, wehdek yanî yekek li yekekê dîke ciyê wê xetertirtir bî. Şert nîye nûka ez li ciyekê bîm ciyê min î emîn e, ez bêm wekî hisêba min wekî yokeniyê ew pêşmergê duyînê û pêrê li tiliskov bûyne meselen li berekê seferê pêş ve bûyne. Ev jî hemûn eger in. Digeh li derê belê na edaletî heye û înşala Eve jî namînitin. Zor can e. Mamosta di vî vê hêrişa ku berî çend roja ewa ku DAIŞ bû ser sengerên pêşmergeyê kirî û bû devera Tiliskov. Belê. DAIŞ mifa ji çi wergirt ku bişêtin vê hêrişê hosa biketin? Yanî tiştek hebû ku DAIŞ îstîfade lê kirî êk û di heman dem de pisyara em bijîn bersiva êkê ya cenabê te. Cenabê te gotî me hay ji teherukatê DAIŞ heye. Belê. Bo çi di vê hêrişê de me hind amadekarî bo nebû? Belê, DAIŞ tiştek nîye, yanî cîhek nîye lê quweta wê mesela wekî hêzê pêşmerge rebiye diyar bin, meqera diyar bin, yanî sinûrek hebîtin. DAIŞ hêza wê muteherrik e, yanî tê tu çî. Îhtîmal e ew hêza dwînê hînaya pêrê hînaya Tiliskov, nêzîke 200 300 kese pêk hatibû çend muderaa û tank û zîrepoş û hemer. Îhtîmal e wê hêzê carek dî bete Mexmûr, bete Guwêr, bete ciyekî dî. Tu me zi enî heq il-me'rîfe me zanî wê xwe amade dikin û hêzeke ewa enî bêjîn şerker we amade kirê. Bes ew hêz ne li ber beramberî hêzê pêşmerge bûye da xwe çî kî mêhwerê cûle we heye. Îhtîmala wan li nav Mûsil, li senterê Mûsil xwe hazir kiribî he wê şevê yan wê spêdê saet çar û nîv pêncî spêdê li Mûsil virê ketibin bo wê dê hatibin. Yanî ewe niye ku tu nizan dê bo kêrê ye. Me zanî belê wê xwe amade dikin û tiştek wê serê wan de heye û dê hêrişê kin. Bes me nizanî bo kêrê ye. Aya dê ser rixê Herdan, dê ser rixê Şingarê, dê hête Tiliskofê, dê hête Başîkê, dê ser Xazê. Îstîfade li çi kire di vê hêrişê de DAIŞ? Ku bişê tosa pêngava wê em bêjîn bê. Hîç îstîfadek nekiriye. Ne em bêjîn di hatina wê de çi tişt bû harîkar ku ew bişên hêrişê bikin. Gelek cara dihête gotin dê bêjin DAIŞ meselen heger cew neyê xweş bît yan giyayê bilind bîtin şiya em bêjîn hindek pêşrewiya biketin. Vê carê îstîfade ji çi kir? Belê nefsî tişt bû. Ew şeva hicûm kiribê şevê ji dinya toz bû û şevî ji hat bûn. Dîsa bihar e giya û dexl û danîş bejnekê maşallah bilind bûyî. Ev hemû hokar bûn. Ew rêka ew jî tê hatê nabeyna du rebiyê pêşmerge dize kiribû. Ê baş e her du rebiye ji agelê bî 20 trombêlêt bêjîn gulenebir yan hemerêt dira 20 trombêl bên eger her du rebiye deh rebiye dij bêne harî yanî ew duayê ew xwe e. Ew gulekî qazîfê û gulekî mêlano ranawestî deh ji bilê bêne ew ê hat û xwe dite kuştin. Dize kiribû nabeyna her du rebîa û hatine Tilisko û tu zanî heta êvarê dewre lê dan û hemî kuştin û ewî dî keş revîn. Zor can e. Mamosta em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne temamiya bernameyê. Kak Ebdullah êvar baş. Alo êvar baş. Tu xweş Ser çavên min kak Ebdullah. Fermo bira. Belê bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas. Belê pêşekî ez destxweşiyê li zû pêşmergeyê dikim ku şiyan Tiliskopê guleyî giran lê terorîstên DAIŞ'ê dikin. Belê. Bes li vêre min du pisyar pê hene. Belê. Belê pisyarekî karînana mobaylê di nava berokên şerî de. Belê. Me çi welatên cîhanê nîne ku hêzek beramber dijminekî rastexwe ku mobaylê bête bikarînan. Erê ev hokarekî serekî nîne ku pêşmergê pitir şehîda bidan an ku bikevin destê DAIŞ'ê. Yanî çawa tu bêjî wênegirtina kesayan wêne mobaylên pê ve tête mijîlkirin? Mobaylê ve bo nimûne bibe meşgûl be anî peywendiyekê dike digel yekî anî li ser Facebookê gelek haletê xwe em bînin Facebookê tiştê ho. Û pirsiyara di wê jî erê bû jî ku pêşmerge hêrişê dikete ser navçe ku ji cêr destê DAIŞ'ê hîç planek nîye dema ku hêrişê diketin. Bo nimûne her êkîb rexê xwe re çîtin. Ev jî dibîte hogareke vê barê me ku xwe dinekir ev pêşmerge bikevîte destê DAIŞ'ê. Belê, yanî tu dibînî ku pêşmergeyê plan nîne bo hêriş birinê? Zor car em dibînîn herêk bi xwe diçîtin. Bo nimûne hemahengî di navberê ku du de nîne. Belê, zor zor spas bo te. Mamosta bi kar înana mobaylê kak Ebdela dibîstin yanî dibîtin cenabê te behsê wa her do rebiya kir dibîtin hindek cara mobayl îstîfade tê da nebîtin Belahê bi rastî ke pê ve mijîl bîtin. Girift e me gelek car ji hemû pêşmergê tê geyandîne bi rêka elamê evê dîke xwe bi mobaylê û facebooka û fibera û ev tiştane meşgûl nekin. Ev e girifteke mezin e û dê bî hêza pêşmerge û fermandê pêşmerge gelek tekîdê yanî ser vê meselê bikin. Bes pisyara duê. Pisyara duê behsên dîtketin bîştin pêşmergeyî çi hemahengî digelêk heye hêzên pêşmergeyî nimûne hêzên 70 yan lîwayên muşterek û heta dîmayê heta ewên ku em bêjîn xwebexiş bîtin gelek cara hindek kes û layan hene ne xwebex jî. Çi hemahengiya gelêk heye bo yekê ku dema hêrişê dikene ser cihetekê em bêjîn yê DAIŞ'ê hind em bêjîn telef nebîtin yan jî hemî ve serkeftin hebîtin. Xwînit te bila yekî jî nehê. Bo piştrastkirina vê meseleyê bo bêjme kekê Ebdulay hêzê pêşmergeyê Şingar û nahiyeyê hemû vegirtin. Hêzê di heftê bûn yê heştê bûn ser bi wezaretê bûn hêzê dîkeyê taybet bûn. Hemî ji cer qiyada yek bêjnê qaîd mîhwer yan berpirsê mîhwerê bûye û li menteqa bêjin bendava Mûsil û Tilis Qofana devera Beşîqe devera Xazir her ciyekî serperiştiyarek yan berpirsek wê danay ew hêz hemû li jêr emre yanî fermanê û wî wî serperiştiyarî ne. Li Guwêr her hosa li Kerkûk hosa rast e. Em bêjin meselen lêre hêzê 78 û ser bi wezaretê û hêzê dîkeyê taybet û dije tîror wê tê de hene. Bes hemî jêr yek ewamirê mesûlê mîhwer dibêjinê, berpirsê mîhwerê ne. Kesî ser bi xwe teqedumê naketin çunke eslen her xetere tu teqedumê bikey. Mesûlê mihwerê îtisalat we diget firoke û yan bêjin hêzê di asmanî hewpeymane we hey. Yanî mêtir mêtir ew ehdatiya te datê pêşmerge geşîne filan zîne eger ne xwe teyare dê dê xelat bî dê li pêşmerga jî detin. Ne hemahengeke gelek gelek baş we hey û tensîqeke gelek baş we hey. Ewa ez nav hêzê pêşmerge dibînim. Ew birayetî û dostayetiya nav hêzê pêşmerge bi hemû ciyawaziyet wan be. Yanî hewê meselen bêjin ser filan û ser filan hizbe û seran filan yekeyê yanî wehde nînin. Yanî ewa lêre li Kurdistanê bêjîn em nabeyna xwe milmilana hizbiyê dikeyn. Bes bawer bike nav hêzê pêşmerge ew niye. Kartêkirin li hêzên pêşmergeyî nekiriye. Nî ege ebed min nezanî yanî çend heb dibêjî eva ser yekê heftayê eva heştayê vêk re nanit xwe vêk re nivin yek cebhe xwe ser yek û du dene kuştin vêk re hêrişê dikin hîç ciyawaziyek niye. Ew milmilana lêre ya zeq li beyna hizba û eva eva nav pêşmergeyî niye û najbî înşallah. Xwedê nexwaste eger hebîtin ew dê şikesteke mezin bo me hemî gelê Kurdistanê Zor can înşallah. Mamosta heker cenabê te çû behsê firokên hevpeymana kir heker em behsê bêtin mirov ji bîr neket heqîqet yanî rolê firokeyên hevpeymana çi bûye taybet vî şerê dawiyê dayê Tilesqof di şikandina DAIŞ de. Wellahî wekî min zanî ez xwe wextê ew hêrisê bûyî ez ser çiyayê Beşîqe bûm. Çiyayê Başikê, li wê rê şêrê sê bû taban. Heta dewrî saet du sê li mêrê bûn me bergirî dikir, me şer kir ge DAIŞ'a. DAIŞ gelek nêzîk bûbû li hêzê pêşmergeyê. Hem Beşîqê û bi taybetî jî Tilisqofê. Yanî sê bikin bêjê kolanekê pêşmerge bûn, kolanî ke DAIŞ bûn. Yanî teyare neşiya hind em bêjin tesîrê lê. Gelek rolê xwe nebû, gelek karîgeriya xwe nebû, bandora xwe ser wê nebû. Neşiya. Yanî lêk nêzîk bûn. Carê we eger lêk nêzîk bibin, eke DAIŞ bese dûr bî pêşmerge hêrişê biketin lê didetin yanî bi rastî roleke giring weye bes ke lêk navêk ew bûn. Lêk nêzîk bûn çend mîtreke, 200 mîtr û 300 û heta nêv kîlometrê jî neşê qesbê biketin. Na wela ew dest em spasiya wan dikin û roleke giringî jî wê hebû li hemî şera. Mesela hindek şera jî neşiyaye nekarî yanî rolê xwe. Egerê wê çendê ku hind lêk nêzîk bûn çê bî. Ku şer ketin nav bajêr. Zor can. Mal bo mal, kolan bo kolan. Belê. Em dê vê peywendiyê wergirîn. Kak Ebdula êvar baş. Kak Ebdula êvar baş. Belê belê êvar baş. Serçavê min kerem ke. Belê. Kerem ke kak Ebdullah. Sebaret be xêratina mêvanê te dikin. Zor spas. Kak Berêz Rêya Surçî. Belê, ser çavê Ez bêjim ez zor baş yek nasî te pêşmerge me li fewca sê lîwa 12 hê. Belê belê kek Ebdullah ez qet nasim belê. Ser çava. Fermo kak Ebdullah eger te pisyarek hebe. Hevalê min e. Sebaret ew biraderê ku got hemahengî nîne navbêna pêşmerge. Belê. Ev rast ew e çi ev ev tişta ez bêjim gelay rast nîye. Yan şingarê taksî baş zanim me pêwendî li gel hebî. Belê. Me şingar xwe rizgar kir hemdullah xweş şehîdek me ne da. Yani hemî 500 100 tanê 50 pitir tê da bî. Wana kir yek pêşmerge illa ev ku şarazar şere de û çûna nav şingarê û elhamdullah şingar azad bî lîwayê me û lîwa lîwa 12 û lîwa 111 û û gelek hêzê êzîdî bîn û û elhamdulillah kes şehîd nebî û em î serkeftî bîn. Û em xêratina Zor zor spas bo te kak Ebdullah. Zor zor spas. Berî dest peyvîna xwe bikin ez gelek spasiya Seyda Ebdullah dikim hevalekî min e û edet doşkeş e. Pêşmergekî gelek qareman e min Şingarê dît wextê şer kir ge DAIŞ e nêzîk bû el min. Yanî gelek qî qareman e û destxweşî lê dikim çavê û ji maçî dikim. Zor zor spas mamosta. Em diçîne vê navbirê vegirine ve timamiya bernameyê. Gel me bin bîneran em min digel wê ne piştî vê navbirê. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane hebû timamiyê. Mamosta li dibîtin evr û heta duhî jî dengwekê wisa hebû ku biryareka Ebû Bekir el Bexdadî dê serkirdeyên DAIŞ li bajêrê Mîsil hêne vekêşan. Cenabê te jî wekû peyvdarê malbendê neynawe. Çawa tu dibînî tiştek bo vê çendî heye yan jî ev e fêlek e bo wê yekê ku beramber em bijîn pîçek îsrahetê wergirîtin ew ê di wê îsrahetê de em bijîn teherukat wana hebin. Eva teqrîben du roj e sê roj e ev hevala belav vebûy nav xelkê Mûsilîş û gelek xelkê nêzîk li DAIŞ'îş peywendiya bi me kirê ke tiştekî hosa wê hey. Diyar e Terkîza hêzê hawpeymanan ya asmanî ya ser Mûsil û hemî xelkî ji zanîtin Emrîka geleke cidî ye ku Mûsil berî întixabatê di hilbijartinê di Emrîka bête girtineva û ew jî DAIŞ wa zanî Mûsil dibî bête bête azadkirin yanî çend heyvê dîke yanî berî bigehîne sala nû. Îhtîmal wa bo hey ewan gelek zerer dan Mûsil serkirdê wan gelek hatine kuştin û bi taybetî. Yanî îhtîmaleke wisa heye. Belê îhtîmal wa hey serkirdê xwe yê eskerî veguhêzî te ciyekî amin bo wan amin wê kêrê ye bete Lîbya bete Sûriye çunke ew fişar yanî bê ew zexta hem lay hêzê pêşmerge û hêzê asmanî hevpeymanan ser Mûsil çi ciyê dîke nînin. Yanî ew rojê ew bêjîn çalakiyet esmanî yan hêrş hêzêt pêşmerge kete ser DAIŞ'a yê dîke nîne. Dibîtin meselen ew serkirdêt xwe yê serbazî yê dibêjîn yê quwet yanî bêjîn yê hêz nahiya eskerî wek wêzî te ciyê dîke. Wan bivê û nevê çend heyvek wan mane ew dê bî Mûsil rizgar bibîtin û nemane wan namînî bimînin li Iraqê. Zor can. Mamosta em dê vê peywendî ji werîn. Kak Mihemed êvar baş. Alo selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Fermû kak Mihemed. Kak Ertanî birahecî. Serçavên min kerem ke mamosta. Ê birahecî ez ji gundî Fazleyê pêwendê hewa dikim. Serçavên min se serê min. Kak Reyaz hêvîdar û hêvîdar im. Tu jî wek mesulekî hêvîdar im meşewet bê wextî. Qutapxane gundî anku pêşmerge sefer DAIŞ'ê dikir gundî Bazîye bila aha xelkî gundî hebî. Zan dengê te hint nagihîte min. Belê. Ka dubare ke ve kak Mihemed. Wextî pêşmerge sefer DAIŞ'ê diketin gundê Fazilîye anku Qutapxane Tirke Qutapxane Tirkî bes bila hewa xaş xelkî gundî hebî. Wê zehmet. Ez nizanim dengê te. Dengê telefona te hin safî nîne kak Fazil nizanim kak Mihemed. Nizanim te daxwaziyek hebû min hez kir ez têgihişt ba me. Kak Mihemed? Bira. Belê. Dengê te heye? Dengê te têt bes hind safî nîne nizanim hind ewî diye. Kerem ke dubare ke ve heker ez. Belê. Nizam biraderê kontrolî jî dibêjin em hîç tênegihiştîn. Dibîtin peyvên te piçek xerîb in bo me. Nizam têgihiştina min hind bû. Mamosta boçî biryara azadkirina Mîsil gîro bû? Tu dibînî gîro bû yan jî ev e tiştekî mezin e, hêrişeka mezin vê dest pê biket lewma Heq e hosa gîro bîdin teman dem de. Boçî dem bo demî dê hête ragihandin ku haha nêzîk e dê mîsil hête rizgarkirin. Ha çend rojê dî ha deh rojê dî ha serê heyvê û remezanê û eydê û yanî ev dengoe gelekî heye û her wext jê çîtin û rizgar nebû yanî. Em min gote te keke Dê her rizgar bît dê her rizgar bît. Belê. Bes boçî gîro bû û boçî dengoa wê dem bo demî têt. Eva gelek bêjîn hokar wê hene. Yek ji wan ev lêk tênegihîştin û bêjîn nebûna hemahengê li beyna hikûmeta herêmê û Bexda. Taban Bexda hikûmeta merkezî zulmê li me diketin. Yanî pêşmerge beşeke li bilên menzûma dîfaa Iraqê dibêjinê menzûma bergiriya Iraqê. Ne mûçê wan de ne der malê wan de tên. Wekî min taze ji amaje pê kir heta ew sîlahê bo pêşmerge dê nîvê lê dizîtin. Hem ahengiyek û tensîqek beyna pêşmerge û Iraqê niye. Her hêzekî ji bêtin Mûsil bigirtewe bêyî hawkarî û hem ahengî yanî tensîq ge hêza pêşmergê neşê Mûsil bigirîtewe. Li her sê layê pêşmerge Mûsila gemaro da yanî we mihasere kirê. Rexê rojhelat bi deşta Neynewa û rexê bakûrîş bendava Mûsil û rexê rojavaş Zumar û Şingal û Sinûnê. Dîrkêrê dê ev ê nûke sinek supaya Iraqê hatin rêka başûrî Mûsil ew jî het nav pêşmerge de hatin nav Kurd el Mexmûrê de hêrişê diketin. Ev yek li wa hokara ya taxîr bûna wê ya dibê jî min gote te Iraqê supayek nemaye bi navê supa. La supayek wê maye hep ji bes şikê nav bêjinê supaya Iraqê. Ewro Iraq Heşda Şe'bî ya bi rê ve dibin. 150,000 çekdar yan wê hene çek û teqemenekî baş detê û de'mê lê dike hikûmeta Iraqî bil miqabil meaşê pêşmerge ji nadetin. Xelkê Mûsil û şû îdare Mûsil û siyasetmedarê Mûsilî ji qebûl nakin Heşd bêtin û em jî wekû Kurdî ji me pêxweş nê Heşd bêtin. Vêca ev eger in bo taxîrbûna Mûsil ev bo du sal û zêtirî jî bîtin. Ew ê û sardî û sirriyekî ji we hel aliyê hikûmeta Iraqê ve bo girtina Mûsil bi rastî geleke cidî niye. Ya divê jî me wekû pêşmerge mesela me wekû Kurd Me em hez kên Mûsil azad bibî, em nebîne cîranê DAIŞ, yanî dûrkeftina DAIŞ li Kurdistanê bo me fayde ye, yanî bo hêza pêşmerge bes dibî tu tensîq tensîqekî jî hebî dige ew hêza têtin, ew hêza têtin tu yê nizanî çi hêzek e, çi meram heye dê çi ketin bo ayîndê bajêrê Mûsil ev hemû hokar in bi rastî. Bes geh hindê jî xelkê Mûsil dilniya dikeyne ve. Ku Mûsil dihête rizgarkirin înşallah bi îzna Xwedê ev sal, çunke dewletê tawpeymane bi taybetî ji Wîlayetê Yekgirtûya Amerîka geleke Misir e min cid e li ser girtineva Mûsil. Zor çend e. Mîsil pişikdariya hêza pêşmergeyê dihête rizgarkirin û heker em bêjîn e jî xelk dê bêjîtin boçî dê pêşmerge pişikdariyê tê de ket. Nimûna gundê Beşîr dê hêt. Yanî eva ku berî çend roja bû. Gundê Beşîr cenabê te gotî 13 cara Heşda Şe'bî hêriş kiriye ser yek bost nestand. Rojekê de hêzên pêşmergeyê bi qaremanane ev gunde stand. Em bêjîn heta heker xwînek hindî qetrek jî li hêzeka em bêjîn kesekê pêşmergeyê betin beramber me dinyayekî ye bihayê wê gelek giran e. Boçî dê pêşmerge pişikdariyê cihekê wisa de ket û dîmayê 100% yê te nebît wekî gundê Beşîr me bû stand ev e vê gavê. Careka dî destê Heşda Şe'bî de û xeyrî wa dê serpereştiyê lê ken. Me bivê me nevê. Bît heman dem de ew bibine Dirik, bibine stirî. dirik jî pêt me de yanî wekî ku em bijîn şerê berdergehî bibine ew. Be. Min bi xwe daîmen li hemî mîdyayê û kanalêt asmanî bi giştî ez dijî hindê bûyî me ku pêşmerge beşdariya bajêrê Mûsil biket yanî û tu wekî te gote qetreke xwîna biçûkêt me, zarokêt me pêşmerge em hemû dinyayê nadên. Bi serê hemû ereb e û faris e û tirk e û xeyrî wan jî nadên. Ew gelek ezîz in nik me, navê wan jî şêrîn e. Bes ger hindêj ev e cîranê me yê DAIŞ. Her ro ev ro Beşîqê ye, sibê Tilkêf e, duzibê Şingal e, Xazir e, Giwêr e. Ev her xeter e ser me. Me bivê nevê dibî em e li dûr xwe bêxîn. Wêca îdara Mûsil hingî kî dê bo xwe îdara xwe ketin û kî yanî em îstîfadê me feqet ewinde me ji ewa micrimane, ewa tîroristane ji xwe dûr bêxîn. Nimûne bo Beşîr. Tu zanî Beşîr 25 kîlometre li Mûsil e, li Kerkûkê dûr e. Û herol Beşîr bi mûşeka û hawina xelkê Taze Xurmatû tenê ji Kerkûkê borduman kirin. Yanî da Kerkûkê ji borduman ketin. Çekê kîmyayî jî pê bikar îna. Evro Beşîr bi dûrê xist. Xeteriya DAIŞ'ê li Kerkûkê bi dûrê xist. Xelkê wê Tirkmanî Şîe ne. Bila bide tewa xelkê wan. Ew bi xwe îdara xwe bikin. Ez û ez muteekidî şim neşin xwe rabigirin. Her hêrişeke dîke DAIŞ bikete ser dê dîsa dê destberdarî Beşîr bide ve. Dibî le pêşmerge Kontrola wê rabîtin. Yani bêjîn dibî rabigrî. Belê. Mihafazaya yanî dewrûberê dî pêşmerge lê bin. Eger ne ev de bi xwe mesela îdareke xwe wekî xwe bi xwe encûmenekê pêk bînin za çi heşdî heşde û belediyat yanî şarewanî ne û dewaîrê wan ne Tirkûman in ew îdare xwe bikin. Bes pêşmerge nebîn û kes dibêjim ez jî mesûl berpirsî şim axiftina xwe. 24 saetê dîke pêşmerge li Beşîr nemînîtin, DAIŞ dê Beşîr kontrol kete. Û Mûsilîş eger pêşmerge nebî kes neşê bigirî. Û heta em jî pêşmerge Mûsil azad neketin, xeter ye yanî tirsinake tirsinake DAIŞ e Kurdistanê dê hemînî. Nek em xelkê xwe bitirsîn Kurdistanê ku DAIŞ rojekê xwe nexwase dê Kurdistanê dagir ke, deverê diyê dibe qutiya Kurdistanê nexêr. Bes tu hemû rojê dê hicûmekê ketin, ew ê hate xwe xwe dite kuştin. Kabrayeke muxedera wê li Efxanistan û Kazaxistan û Şîşan hate. Nizanî her çi ye mesele. Ew kurê me û cihilê me hemû roj têne kuştin. Nexêr divê em harikar bîn her hêzek bêtin bo Mûsil azadkirina Mûsil. Ew ê rêxirawa tîrorîstî li xwe dûr bêxîn îstîfadeyê bo me. Vîtin çi tensîq hêzên pêşmergeyî pişikdarî di kontrolkirina Mîsil de bike? Çenku heker bi tensîq û hemahengî û Îmza li ser wereqê û hebûna layenê seyêd îtîfaqiyetê de nebîtin, tu bêjî bo me xerabtir jî lê neyê. Çinku gelek ji gerekên Mîsil heker hemî jî nebît, gelek ji gerekên Mîsil mêjû dibêjît ku gerekên Kurd in û mêjûa we jî ya Kurda ye û Kurdnişîn in. Heker bi harî em bêjîn bi amadebûna layenê seyê li ser îtîfaqekê nebît, Tu bêjî Kurd tûşî şerekê dî nebin li Mîsil? Xwedê kekê bilbil da. Heret roja ewilî jî da. Belê da ronî baxivîn. Eger em biçîne mêjû, çi ereb li Mûsil nebûyne. Mûsil cûyê lê bûyne, nesarê lê bûyne, kurdê lê bûyne bi taybetîş kurdê me dewrûberê Mûsil e kurdê şebek bûyne û aliyê dî kurdê êzdî bûyne û kurdê kakeyî bûyne û çendîn eşîretê kurd e wekî Goyiya û Omeriya li ev 100 200 sal e li Tirkiyê hatîne li wê dê nîştecihê bûyne halê wan halê dîke. Mûsil ya Kurda bûa. Bes ev nîveka Kurdistanê te'rîb hate kirin. Yanî ev berê Mûsil hemî Kurd bûyne, nûka hemû ye bû Ereb. Em re'ya min em neşên carekê dîke Kurdê xwe bizivirîne Mûsil piştî ev kuştin û kuştinkarî û DAIŞ û em tirsên evro DAIŞ e sibê DAIŞ newek DAIŞ e bi navekê dîke. Navekê dî bî nav mişe ne nav. Boçûna min em wekû Kurd, hêza pêşmergeyê, qiyada siyasî ya Kurd Em mihafazeyê parêzgariyê li menteqê kurdî bikin ew ê ser parêzga Mûsil. Wekî Şingal û Şêxan û Başîk û. Heta ew taxên kurdnişînên nava parêzgehê jî. Neşê. Bawer bike neşê. Ew ev ê 2003 rejîma Be'es têk çûy. Ew kurdê wê dê hemî revîn. Gelek şehîd dan. Hemî hatîne dewrûberê Mûsil û hatîne nav xizm û kesê xwe meselen Duhok e, Hewlêr e, va bajêranê ye. Bo nav Mûsil careke dîke urca kurdan e de ku kurd bisine nav Mûsil. Bes debî em parêzgariyê ew yekêt îdarî qeza û nahiyê kurdiyê ser Mûsil bikeyn, Guwêra, Mexmûre wekî min amaje pê kir, Cibaşîke, Şêxane, Şingal ev eva deveran e. Ya muhîm ew e DAIŞ ji me ve dûr kevî û yê careke dîke ji lê bêjim, merama DAIŞ merameke şofîn ye. Eger DAIŞ hatibî bo şîe yek teqe şîeyî nekirî be şîeyê li wan dikin. Merama wan bes kurd in. Çunke bi hemû kevne be'sî ne, hemû şofîniyet ereb in. Navê îslamê vê careke dîke te'rîba kurda bikin. Zor can. Mamosta, tu nabînî ku berî çend roj em bêjîn Parlemanê Iraqê ew lê çêbûya çêbûy û cîhanê jî hemiyê dît. Tu nabînî ew bûye xaleka geleka lawaz û ya mezin ku ev rûke DAIŞ keyfa wa pê bêtin bi dilê xwe hindek karên dî biketin ku bêjîtin yanî eve hîn bûn hîn di nava parlemanekê de we vêk nekir ez dê şêm bi vê rêkê yanî pitir heybeta xwe li ser hewe diyar kem pitir şêm karîgeriya xwe li ser hewe diyar kem taybet di wa parêzgeha de ewên destê DAIŞ wan ca de nimûna mîsil yanî. Taban ew jî karîgerî yan bandora xwe hebû ser xelkê û. Hêz û layenên siyasî pêk raber bûyne. Ne parleman ma ne hikûmet eve ye ku ya ku cenabê te dibînî tu heta dîmayê her hêzek jî ber beramber ya dî rawistiyaye bijîn li berê şerî ye. Belê ew bandora xwe hebû ser xelkî û li nav Mûsilîş roja ew yanî ew cum'a çoyî ew heyniya çoyî behsê hindê kiribû piştî hingî ji li xutbeya taban mizgeftê Mûsil nûke exlebî îmam û xetîbê wan DAIŞ in. Ev mesele ji wirûjandibû sehkê ev şîe wê kurda derkin û wê erebê sinnî derkin û ev mesela Iraq hosabî yanî ev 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 mesaîle behs kiribûn. Bes ger hindêş kekê bilbil ya Iraqê min gote te tiştek nî bi navê Iraqê ev rokeş ya çêbû li parlemanê ez bînim kudetayek bû înqilabek bû ser ser parlemanê kir wê dibêjin me kurdaş her nav mala xwe rastî pêtivî em wekû kurd carekê dîke qisa yanî peyvê dosta ca çi Îran bî çi Amerîka bî çi Tirkiya bî çi xeyrî wan bîtin em carekê dîke neçîn biçîn mala Iraqê rêk bixeyne we piştî hingî wextê wextî mare we germ hat û carekê dîke bikevne dû me ev sivkatiya bi endam parlemanê me hatiye kirin çi carek li çi dewleta nebû bi rastî. Debî em wekû kurd ege biçîne Bexdaş dibî bi merc biçîne we. Me merc hebin. Mî he neçîne we. Ege biçîne we haletekî tendurist e. Debî bi merc carekê dîke biçîne we. Ku carekê dîke ew destdirêjî nehêne ser nehêne kirin dijî endam parlemanê me. Ya sêş min îşaret pê kir Iraq wa bi sê beş Sinestan û Şîestan û Kurdistan e. Me bivê nevê. Ewro topî şiwa saha Kurdistanê. Heta nûka me ger dawey serpixwêj kiribaya, xelkek, dewletê cîranan, dinya da bêjin hêşta ji we me divê hing ge Iraqê bimînin, Iraqeke yekgirtû. Evro ew Iraqa ew çi Iraqek nemaya ew ê dibêjine me kerem kin birone derê. Yanî evro min eger bi dilê me ji devê me nebî bes bi dilê me ye yanî tişteke tu yê mecbûr kirî bî here tu here bi xwe hikûmete yanî here li Iraqê nemîne. Ve ew dibî Kurd hizira hindê bike çi rêke îstiftayekê bî çawa bî dige dosta û dewletê ta peyman fikir bikete ve ku carekê dîke em ge Iraqê neheyne guncandin ege bêne guncandinî ji rûnê dibî me merc hebin. Ne ew mercê berî nûke û ew destûre berî nûke dibî tiştê dîke yê nû hebîtin beyna me û Iraqê. Egîne mihal e ku carekê dîke em bişên Ge Iraqê bijîne we. Zor can. Mamosta dayê min berev dîmahekê ve çû. Heger cenabê te peyveka dîmahekê hebî şê kerem key. Wela spasiya te dikem bo vê mêwandariyê. Min tiştek niye ya min hey ez bêjime hemî xelkê Kurdistanê û hemû ew xeyrî kurdîş yanî yê Kurdistanê de hene hemî çavê wan pêşmergê hebî, hemî çavê wan malbatê pêşmerga hebî û dereca bêjîn pila êkê Hemî îlamiyê Kurdistanê, çi îlamî li Rexê Silêmanî bî, çi li Hevlêrê bî, çi li Duhokê bî, çi li Mûsil bîtin, wextê hêrişek tête kirin, çi li deverekê hebîtin, hemî bi yek peyv rastiya bêjin. Min negotiye xebera ser û ser û ve berevajî yanî vegêrin, bi diristî biaxivin. Dê bînî hêrişek dê li Kerkûk hête kirin yan li Germiyan, hindek îlamî yan hindek mîdyayê sêber, Dê sivkatiyê pê ketin yan rolê wê hin nabînî yan dibînî dê li Kurdistanê hête kirin yan bibûre li Mûsil dê hête kirin hindek sêberê dîke ewanî ji bo fitnê ye meselen dê rolê wa fermande û pêşmerge çavekî kêm berê xwe ketê eve jî gerê te ve ser nefisnizmiya wan namesûliyetiya wan dibî em hemî ew roke destê xwe nav destê yek nê Wira hêzê pêşmergeyê berz kein. Çavê me li pêşmerge û malbatê wan bî. Ev ê dawekariya me bi rastî. Belê mamosta Xiyas zor zor spas bi cenabê te ku tu mêfan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor spas bo te jî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja xweş tivî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûkeya bernamê hewayê rojane êvara badînan. Hêvî dikem em şevin pîçek xizmeta hewayên berêz bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Xatira we.